Jacqueline dema te xweş be. Yanî agahiyên zêdetir di derbarê rewşa xwendinê li her du taxan Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi taybetî piştî rêkeftina di navbera meclisa her du bajaran û ji aliyê hikûmeta veguhêza Sûriyê gelek kesan digotin êdî li wê dekê wê Kurd ji gelek mafê xwe bêpar bimînin. Lê îro em dibînin îro dibistan hatine vekirin, zarok berê xwe din dibistanan, dibistan bi taybetî bi zimanê Kurdî nin. Yanî tiştek li wir ji aliyê ziman ve nehatiye guhertin. Agahiyên zêdetir em derbarê vê yekê deşte nas bikin, îro çawa bû atmosfera dibistanan? Bela rez dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî ku îro roja yekem e avakirina dibistanan li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî îro dest pê kir. Em dikarin bêjin bi rastî vê sibehê hin dîmen jî me bi we re jî parve kirin. Bi rastî atmosferekî gelekî xweş e ku xwendekar yan jî zarok Bi moralekî mezin, bi coşekî gelekî mezin ew îro vê sibehê berê xwe dan dibistanên xwe. Îro dest bi vekirina dibistanan li taxên Şêx Mexsûd û yên bajarê Helebê jî bû. Bi rastî em dikarin bêjin ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê jî ji xwe em dikarin bêjin her du tax di nava dorpêçê de jî bûn û niha jî eyne sînaryo jî heye. Lê bi rastî em bêjin ku xwendekar Ji xwendinên xwe dûr neketin, qut nebûn tu carî. Hin astengî derketin lê tu carî bi ti awayî ji xwendinên xwe qut nebûn. Îsal jî bi moralekî mezin dibistan têne vekirin, xwendekar berê xwe didin dibistanên xwe, ew derbasî dibistanan dibin. Bi rastî em bêjin ku di hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê em bîr bixin jî 13 dibistan li vê derê heye. 10 ji wan dibistanan em bêjin hevbeş in. Yên Rêveberiyê Xweser yên jî yên Hikûmeta Veguhêz. Sê ji wan dibistanan jî bi taybet yên girêdayî Rêveberiya Xweser in. Jixwe îro jî dest bi roja yekem a vekirina dibistanan bû. Jixwe jî xwendekar derbasî wê derê bûn. Em bêjin ku gelek amadekariyên girîng jî li vê derê hatin kirin. Bi rastî em bêjin piştî ku peyman hatiye îmzekirin, Him jî piştî ku em bêjin koçberên Efrînê derbasî her du taxan bûn, hin ji xwendekarên em bêjin ji koçberên Efrînê ji xwendinên xwe qut bûn, gelek astengî jî kişandin. Lê îro roj bi taybet jî îro ew bi moralekî mezin derbasî dibistanan bûn. Ji ber ji bo ku ji xwendinên xwe jî qut nebin, îro ew jî bi xwendekarên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ew jî derbasî dibistanan bûn. Niha jî em bêjin ji bo ku Agahiyên zêdetir him jî amadekariyên îsal bi çi awayî ye, zehmetiyên ku hatine kişandin, asta xwendinê, asta xwendekaran him jî hejmarê wan zêdetir. Niha bi me re ye Hevseroka Komîteya Perwerdê û Hindîkariyê Heval Zehîde Reşîd bi me re ye. Bi taybet jî em niha li KPC'ê ne, em ê zêdetir ji wê jî nas bikin. Çawa îsal pêşwazî kirin, çawa amadekariyên xwe kirin, em ê ji wê jî nas bikin. Heval Zehîde kerem bike vê derê. Dem baş te re. Heval Zeyde em dixwazin vê yekê bi taybet ji we bipirsin. Îsal amadekariyên çawa hatin kirin ji bo sala nû ya xwendinê? Hazirtiyên we, astengiyên ku li pêşiya we derketin ji ber ku rewşa her du taxan jî hin astengî tê de hene. Çawa we kanîbû we pêşwazî bikira? Destpêkê sala nû ya xwendinê ya perwerdeyê li hemî xwendekar û şagirta em pîroz dikin, li hemî malbata em pîroz dikin. Em bi hêvî ne salek serkeftî bê, salek wekî dibê rizgarkirina Efrînê be, her kes vegerin li deverê xwe. Hazirtî îsal ku hatî kirin, îsal di betlanê havînê de mamoste, hemî mamoste li ser perwerdê xwe perwerde kirin. Xwendekar Wekî dê perwerdek xurtkirinê ji hemî xwendekaran re hat vekirin. Piştî vê kuşberê şehba hatî çêkirin hemî xwendekar ji xwendinê qut bû. Vê hovînê wekî dê perwerdek xurtkirinê hat çêkirin ji hemî materyala, ji hemî qonaxa re, ji refa yek heta bekelorîye. Di vê hovînê de, vê patlanê de ne xwendekar sikinîn û ne mamoste sikinîn. Ê din jî. Îsal hazirtî ku hatî kirin di destpêkê salê hazirtî li hemî aliya de hat kirin ji bo vekirinê dibistana ji alî xedemî, qirtasî were belo kirin, çenteyê were belo kirin ji hemî aliyê de hazirtî hat çêkirin. Ji bo hejmarê zêde îsal di taxê Şêx Mesûd û Eşrefî ya Helebê çêbû danê nîvro hat vekirin di dibistana de. Sê dibistan xweseriyê heye danek din jî me ji dibistanek ji ê Wekî dibê ê hikûmekê veguhêz me bir, me danik nîro jî vekir. Di dibistan ê seretayî hat vekirin. Di du jî din de nîvro jî ê navîn amadehî hat vekirin. Hîsal hêjmar pir zêde bû, ji salê çûne pirtir bî. Nêzî nisbe 75 ji sedî hat qeydkirin û qeydkirin jî hîn berdewam e. Materyal hat guhartin, li ser sê qonaxa hat guhartin. Qonaxê seretayî, navîn, amadehî. Mamoste hazirî xwe ser vê materyalê minhaca hat kirin. Mebestê me ji vê guhartinê minhacê materyal pêşxistina ser sîstema nû ê nirxandin, sîstema nirxandinê jî ê zêdetir were çêkirin li dibistanê xweseriyê de. Ê din jî Plansazî me di vê salê de ecer 2000 salê perwerdeya xwendinê 2025 2026 zimanê îngilîzî dakeve refê çar, zimanê pêkhote ê kêlekê dakeve refê sisî yanî pêkhotê kurd bi zimanê erebî jî bobetikê bixwîne pêkhotê ereb jî zimanê kurdî refê sisiyê ê dakeve refê sisiyê. Di hundir taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê jî plansazîk din jî heye heyvê din de ew jî plansazîk e. Cara yekem xwendekarê ê Paymegeh Şehîd Zûzan amadekirinê mamosta ê were çêkirin derçûna wan e. Bi xwe 47 xwendekar in e ev na derçûnê wan ê were çêkirin wekî dibê defak ê tevî silev di taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê de ye. Belê em serkeftinê ji wer dixwazin. Heval Zayid em dixwazin vê yekê jî bipirsin. Gelek xwendekar berê xwe dan taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê ji gelek deveran him ji bajarê Helebê him ji deverên dîtir jî yanî berê xwe dan vê derê. Ev xwendekar ji xwendinê mehrûm bûn yanî xwendina wan nîvçû ma. Hûn çawa vê yekê pêşwazî dikin xwendekarên ku tên tevlî vê derê dibin? Xwendeka ji hemî devaran hat berê xwe dan Şêx Mesûd taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê li Helebê ji hemî devaran hat xwendekar gîj xwendinê xwe qût bîn. Em wek dibistanên xweserî em vê xwendana xwe qebîl dikin zotir. Ew jî ji wekî dibê belgeyek ji komînê were ji me re em vê xwendekarê qebîl dikin. Xêr e di koçberî Şehba ti isbat xwe re nînin fe em dixwazin vê xwendekar û vê şagirda ji xwendinê xwe qut nebe û temam bibe. Belê, alîkî dîtir jî yanî em bêjin meselen te got jî ku hijmarên xwendekara gelekî zêde bûye. Ji hûn jî yanî erkê li ser milê we weke desteyên perwerdê û hindîkariyê hûn ê çawa bibin alîkar bi van xwendekaran re tevî ku rewşa heyî ku her du tax tê re derbas dibin yanî gelek aliyên dîtir jî hene. Yanî kesên ku bi we re bibin alîkar him ji milê qartasiyan ve him jî ji milê perwerdê van xwendekaran. Ê ser milê me em dixwazin vê xwendekara hemî wekî dibên xwendinê xwe berdewam bikin. Çi li ser milê me heye li gorî rewşê Şêx Mesûd û Eşrefî li gorî derfetên heyî em ê wekî dibên çiqas îmkaniyê me heye em ê vê xwendekara re em ê wekî dibên pêşwazî wan bikin û wiha bikin. Belê gelek spas saeta we xweş be. Spas mamoste. Belê gelek spas. Belê Aras ji xwe ev bû atmosfera îro roja yekem ya xwendekaran ya li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi vî awayî bû ku desteya perwerdê û hindîkariyê ya her du taxan ew ê hewl bidin ku di demê pêş de li gorî derfetên di destê wan de ku ew ê bibin alîkar bi van xwendekarên bi taybet jî xwendekarên koçberên Efrîn Şehbayê him jî yên deverên dîtir ku berê xwe didin taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji bo ku bixwînin Ew ê hîne demên pêş de, di heyvên pêş de wê bibin alîkar him ji milî qartasiyan ve him jî milî alîkariya wan ya xurtkirina perwerdeya wan a jî wê bibin alîkar. Her wiha jî ku mamoste jî behsê kirê ku wê demê pêş de derçûna 47 mamoste jî li vê derê cara yekem e ku li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî ew jî li vê derê wê derbiçin. Bi rastî em bêjin ku tevî rewşê heyî, tevî zehmetiyan, koçberiyê him jî Dorpêça ku li ser her du taxan heye, lê dîsa jî xwendekarên li vê derê dev ti carî ji xwendina xwe bi taybet jî ji zimanê dayikê xwendina bi zimanê kurdî bernadin. Ew bi coşekî mezin vê sibehê berê xwe dan dibistanên xwe. Ti carî ti astengî, ti pirsgirêk, ti dorpêç, her tişt zehmetiyên ku li vê derê ti carî li pêşiya van xwendekaran nabe asteng. Em dikarin bi vî awayî him jî plinsaziyên demê pêş de Ku wê werin kirin, him jî hazirtiyên wan, amadekariyên wan ji bo sala nû bi çi awayî bû, him ji milî perwerdekirina mamosteyan, him jî xwendekaran ku bi taybetî li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji bo sala nû bi vî awayî bû. Belê Jacqueline gelekî spas gote ev agahiyên hêja him te him mêvana te bi temaşevanê me re parve kirin. Bawekî zindî ji taxa Şêx Mexsûd ya bajarê Helebê li gel me hazir bû.